تماشاوانên hêja piştî ku Erebên Dêrezorê Xedir li Kurdan kirin û kêr di pişta Kurdan da lêxistin, gotin vaya em çûn ji Kurdan xelas bûn û xwe teslîmî çekdarên hikûmeta Sûrî kirin. Texmîn dikirin wê hikûmet Dêrezorê ji wan re bike Swîsera. Ji xwe re binêrin ketine çi halî. Gaz û sûtemenî li ser Dêrezorê qutbûye. Di malan da cerên gazê nemane. Tevî ku Dêrezor navenda petrol û gaza ye li Sûrî. Lê bê gaz û bê petrol e xelkê Dêrezorê. Xelkê Dêrezorê her roj derdikevine xwe pêşandanan lê kesek li wan guhdarî nake. Hinek çekdarên eşîretan jî ji xwe re hesab bikin dest danîne ser hinek bîrên petrol û gazê. Dibêjin ev ya me ye. Em nadine hikûmeta Sûrî. Lê nikarin ti Sûdê jê bibînin. Erebekî vîdyoyek belav kiriye. Bala me kişand bi rasî mixwast hûn jî wê vîdyoyê bibînin. Dibêje, yani vîdyo belav kiriye têde dibêje spas ji hikûmeta me re ku hîç em bibin muxtere. Rabûye çi kiriye? Cerekî gazê kûn kiriye, kûnek têda vekiriye û bi tilimpê di jî ba dike, dibêje belkî gaza di dawê da maye em bikaribin jî Sûdê bibînin. حكومتنا الجديد الله يعطيكم العافية، يعني سويتونا مخترعين الله يجزاكم الخير ويديمكم ذخرا لهذه الأمة. القهاوي اليوم مساء هنا معلم العوامة يلا حيوا. بعد انقطاع الغاز هذا هر چهات سری وان